Di şerê navxweyê Sûriyê de her rojekê agahî li ser rêkeftinan di nav aliyên şer derdikevin. Herî dawiyê agahî li ser rêkeftinekê di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên DAIŞ'ê li bajêrê Reqe bû mijara ragihandinê. Rayedarên Hêza Sûriya Demokratîk rexne li raportên mîdyayê li ser vê mijarê girtin. Qehreman Reqe cêgirê Fermandarê Giştî yê Hesedê di hevdîtinekê de digel peyamnêrê Dengê Amerîka Mehmûd Balî ev raporte red kirin. Hema bi xwe em jî şaş man. Ji bo BBC haqasa semetê wî, haqasa muşahidînî wana ku heye, ku hew melumatî ku şaş taybet meselê reqê da û belav kir, em vê tiştekî wek rexne, wek û neqebûlkirin vî dixwazim wisa bidim diyarkirin. Çimkî reqê di destpêkê reqê de heyanî dawiyê hemlê ku dest pê kiribê hemî sahafiyên ku hebîn di her cihî me hemî vê re alîkar dibîn. Ji berî rêzgarkirina reqe bi çend rojan ew sivîlên di nav bajêrê asê de mayn bûne rojev. Wî demî bi însiyatîva êlên herêmê civînek di navbera Hesede û van êlan hate darxistin da çarekê bo sivîlên asêbûyî bê ziyan werin rêzgarkirin. Berpirsê Navenda Ragihandina Hesedê ev mijare şirove kir. Her tiştekî ku niha tê gotin û ekranê ragihandinê bi hev re parve dikin, ji xwe berê me wek ragihandina Qesedê jî bi raya giştî re parve vekiribû. Wê çaxê însiyatîvekî rûspî êl û eşîrên ereb hebû ji bo veguhastina sivîlên di hundir reqê de asîmanî, zarok, jin, nêzî 3000 heta 5000 însan hat veguhestin. Helbete di nav wan de 275 çeteyên DAIŞ xwe radestî me kirin, teslîm kirin, me ew ji ber çaxê bi ragihandinê parve vekir. Her wisa got, Ji bo çeteyên şer di nav reqê de dikirin me got du rê li pêşiya we hene, yan xwe radest bikin yan wê bêne kuştin. Û eger di nav wan çend hezar sivîlan bê agehiya me çûn û derbas bûne, tiştê wiha çêdibe. Di şer de ragihandin û peyamên cuda têne belavkirin, lê bi her aliyekê ve DAIŞ li Reqe, paytextê xîlafeta wan, hate şikandin û li demekî kurt de 400,000 sivîl hatine rêzgarkirin.